Birêz Heyder Şeşo, Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê li Şingalê digel me ye. Kay Heyder, dema te baş be. Helbete tu baş ji metirsiyên DAIŞ'ê tê digehî. Niha jî Kempa Holê nêzîkî sinûrên bêguman Şingalê ye. Kewata aliyên peywendîdar huşdariyê didin. Ji aliyekê zextekî gelê ser Hesedê ye şerê wê dikin, neşêt îdara kempan bikin. Ji aliyekê jî bi vî tezaxumê çekdarên DAIŞ'ê yê dizîndankirî û kesûkarên wan li bin destê wan e. Tu vê rewşê çawa dibînî gelo? Tu dibînî ev qumbela tewqîkirî dê peqît? Gelek gelek spas. Spas. Kampa Holê wek ku cenabê te îşaret pê belika mewqût e û ev qembele eva ev sala sera derbas bû daîmen metirsiya xelkê minteqê hemî jî jê heye ke bête bikar înan û heke planê dewlî ben heke planê etrafnî desthilat ben li Sûriya de û heke li Iraqê de. Kampa Holê wekû 3000 wextê gotînîne kampa Cetha li mihafeza Mûsilê de bi rastî jî metirsîka mezin ser mesela Mûsil û ser bi taybet jî li ser van mikewine bûna qurbaniya vî planê Quwatê Qesad yanî Quwat Sûriye Demokratî bi wacibê xwe bi erkê xwe re bin. Ji ber ku li bin desthilata wan de ne yanî wê derfetê nedin. Belê birêz Heyder Şeşo bi hîviya deng baş dengê me bigihe hevdu. Erê temaşevanê ja êdî Ew wekû Kak Heyder behs kirî kempa Cet'e anku devera Cet'e ku van kes û karên DAIŞ'ê tîne wêrê ew DAIŞ'ên Îraqî ew DAIŞ'ên Îraqî ku bêguman qetlîama Şingalê encam daye, hêrişî deverên Kurdan û û heta pêkhatên din jî kiriye. Niha kes û karên wan careke din tînin hewl didin ku tevlî civakê bibin. Bi vî awayî xelkê Şingalê jî derbider e. Heta niha çi bi wan nehatiye kirin. Heta roj bi rojê rewşa wan dijwartir dibe. Di nava kempan de hemû cure alîkarî li ser hatiye birîn. Heta bêguman te dît bû çawatiya çareserkirina rewşa Şingalê rêkeftin heye. Di navbeyna hikûmeta herêmê ya Îraqê ew rêkeftin jî hibrê ser wereqê ye ji aliyê hikûmeta Îraqê û grûpên çekdarên cuda cuda li Şingalê. Nahête bicîkirin li ser erdê. Bi her hal rewşeke bi vî awa heye û bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê li bindestê Esedê de ne wek Lindsey Graham, sînatorê Emrîkî dibêje, dibêje bi tu awayekî ew rê nadin ev kempe ji aliyê ne Tirkiyê û ne Sûriyê ve bihête îdarekirin, pêwîst e ew kemp bi vî awayî bimîne, êdî ew ê hewl bidin her çawa be hevpeymanên xwe yên Kurd biparêzin. Helbete Kurdan DAIŞ têşkand hem li Sûriyê hem li Îraqê. Li ser destê wan DAIŞ hatiye têşkandin. DAIŞ zîhniyeteke tundrew e. Li beramber Kurdan gelek hov e. Di gelek arastan de li dijî Kurdan û pêkhatên Kurdistanê ye. Hem ji aliyê demargiriyeka neteweyê olî heta dawiyê. Birêz Heyder, êdî em behsê me behsê hindê kir Ced'e kir. Te got ev kes û karên DAIŞ'ê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve bo Ced'e hatine veguhastin. Hewl didin tevlî civakê bibin. Her nefsî zîhniyet e, nefsî eqliyet e. Ev e bi xwe taçan gel û bo rewşa ewlehiya deverê careke din metirsî ye. Belê bi tekîd yanî bi rastî jî yanî heke ême nihankê li ser erdê yanî tiştê ku li ser erdê ron bikin û li ser minaqişê bikin. Belê. Heqîqeten ev DAIŞ'ê ku ev roj kampa Holê hatîn hikûmeta Iraqê ya Wezareta Hicre û Muhecirîn li wextê xwe de Gelek gelekî ehmiyeteke zêde û bi mesûltîke zêde tehemil kirî vegerandine kampa Cetha û dixwazine bi hemû qewatê xwe vegerîn carka ditirê jî înxirata wan bi mujtema re çêbibê. Eva xeterîka mezin e û bi rastî metirsiya me ya here mezin ji wê naye ke plankî dewlî carka dîtirê hebê ji ber ku esasen DAIŞ planê dewlî bû û ev mane ku eva çend sal li ser re derbas bûn li kampa Holê de bi bi dehê hezara DAIŞ û aîlê DAIŞ li kampa Holê de bê ku selahiyet heben teamilê bi wan re bikin li ser esasê DAIŞbûna wan e ya li ser esasê ku mehkemeka adil ji wan re bête kirin û bêne muhasebekirin. Li hêviya wê nane her wextî ku planek bête berçav û li dû wî planî wan bi kar bînin û careke dîtirê de wexê minteqê têk bidin. Dîtina min de yanî mesela Qesedê li vê derê jî de weka mesela me ya 2017 ne dûr e nexsa plan li ser hevalên Qesedê de hebê ya ser miletê me yê Kurdê Rojava de hebê. Weka çawa ji Kerkûk û heta Şingar li 2017 de plankî dewlî û piştevanî hate kirin ku li destê me weko ew menatiqên Kurdistaniyê derveyî dara Kurdistanê hatine derxistin. Bi rastî jî we diyar dibê. Ke careke di tirêj ij Helebê û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dest pê bike û heta vegerê Dêrezor û rexên Hesekê got ev menatiqê di tirêjî hemî jî ji destê ê Qesedê derkevin û bi taybet ji destê ji bin desthilata a qiyada Kurdî ya qiyada Qesedê derkevê. Ji ber wêna planekî dewlî ye û divê ku ême gelek gelekî şiyar bin. Belê ev e gelekî girîng e birêz Heyder. Ewa te te behs kirî. Helbete heta yekî ji berpirsên Rojavaya Kurdistanê berpirsê kempa jî mêvanê Kurdistan 24 bû li demijmêrîneyê vê sibê. Pirsekî gelek girîng behs kir niha te jî behs kir. Yanî menzûma dîfaî sîstemê bêguman bergiriya Sûriyê her hemû Kevne DAIŞ'î ne, Cephet-ul Nusra ye, HTŞ ye, berê xwe bike dem û çavên wan, elemê reş û spî yê bi milê wan ve, çawa tînî ne bi xwîna Kurdan, xelkî qetil dikin, zarokan dixendiqînin ji ber ku zarokên Kurdan e. Yanî eger wek te gotî rewşeke bi vî awayî be, hêrişên wan berdewam bin, gelo wê hêrişên qetîz bin di çarçovê sinûrên Sûriyê de? Yan mîna 2014 nê bû vê alî jî bên? Di vî çarçovî de pêwîst e Serkirdatiya Siyasî ya Kurdistanê û aliyên peywendîdar çend xwe xurt bikin, Êdî stratîcekê danin, haya wan ji vê rewşê hebe. Bi rastî dîtina min de her wextê piştevaniya wan hebê, ew fikrê DAIŞ û fikrê TTRP hazir e, heke li Iraqê bê û heke li Sûriya bê û heke li hemû dewletên Erebî bê ya dewletên Îslamî bê. Ew fikrê TTRP hazir e û her wextî jî amade ye heke ew etraf piştevaniya wan bikin û cîbecî bigirin. Ez li wê baweriyê de me, heke hikûmeta Sûrî Dewil Exder nedîtiba û heke hikûmeta Sûrî piştevaniya xwe piştevaniya dewletê ê di herê qewet ya di herê mezin li dinyayê de nedîtiba, ez li wê baweriyê de me teamulên me li Helebê, li minteqa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û vî şiklî nedihate kirin. Yanî heta niha nikê jî stinkareke ku em bêjin Heke Amerîka ye û heke dewletên Ewropî ne, bi wî şiklê ku em bêjin stinkar kirîne ka ev mecaz rê ku li vê derê de çêbûyîn behs nekirîne. Bi cejber wê ne ez li wê baweriyê de me. Her wextê ê ku piştevaniya wan bête kirin ew fikrî cahiz e û îhtimal mezin mezin jî heye hidûdê Sûriye derbas ke û îhtimal mezin heye ew fikrê ku ev rol daxilê Iraqê de jî her nefsa wî planî bi kar bînê. Ji ber wê ne divê ku bi rastî jî em şiyar bin û em hemî jî li ber çavê xwe deynin lê ji ber ku ev mesele ne meseleke li bi navê dewletê de ye rast e heke dewlet tehemula mesûltiyê dike bes ê bikevête îtarkî eşaîrî ya ê bikevête îtarkî teterifê de û îtarkî fesaîlê ku ev rû ne li bin desthilatê dewletê de. Ji ber wê ne divê ku em gel li gelekî şiyar bin û bi taybet xelkê me yê Rojava bi rastî li vî planî tê bigihê ji ber ku Serê 50% ji muntesibê Qesedê ya ji endamê Qesedê ewe Kurd nînine û bi heqîqet jî her wextê piştevaniya wan hate kirin û tifaqiya wan bi hikûmeta Sûrî re çêbû ez li wê baweriyê de me ew ê biqulibin û ew bi Qesedê ve nemînin. Ji ber wê ne ev ro menatiqê êd erebî ê li bin kontrola Qesedê de li dîtina min de Heke miletê me yê Kurdê Rojava îhtimama mezin û menatiqê Kurdî bike û wê berfirehiyê li bin navê Ixwet Şiûb û li bin navê demokratiyê wana de wî tiştî bi kar neyne û karibe hifadê menatiqê Kurdistanê û hiqûqê miletê Kurd bike wê gelek gelekî baştir bê. Ji ber ku planekî gelek gelekî mezin e û metirsî heye bi rastî careke dîtirê miletê me yê Kurdê Rojava bibine qurbaniya vî planê. Belê belê ji aliyekê din ve helwêst hene karvedan jî hene Kak Heyder bo nimûne Lindsey Graham sînatorê Amerîka ku sînatorekî bi nav û deng e bêguman bandoriya wî li ser siyaseta Amerîka bi taybetî ya Trump heye rojek du rojan de du caran beyannamên tund belav kirine sebaretê piştevanîkirina HSD a Rojavayê Kurdistanê û li dijî wan hêrişên heye. Tom Barak jî dibêje ku şanderê Emrîka ye bo Sûriyê. Êdî ew li ser xetê ne ku careke din rewş bête aramkirin. Niha dewriyeke Emrîka li Reqa ber bi Dêl Hafir ve çûye ku astê tes'îdê xav bike. Tu van peşeta çawa bînî? Ma dibe mirov her tiştekê bi raş bîne? Tu nabînî hevalên Kurdan hene dibe di serûbendên wisa yên dijwar de pawara wan bihên? Wellahî em mesela heval hekem bêjin hevalê Kurde hekem li tarîxê vegerin me tu cara hevalê serrast û duristî bi miletê Kurd re nedîtiye. Ew hevalê bi mesalih hene wextê ku mesalihê di wan bi kî terefî bêne bêne girêdan wê du mesalihê di xwe bimeşin. Heke evro misleheta wan bi Rojava re hebe û bi Kurdistana Rojava re hebe ekîd li hinek devera wê piştevaniyê bike bes li deverê dîtirê de wê piştevaniya etrafê dîtirê jî bike heta nikî ji destê wan derkeve. Em li ber çavê xwe deynin. Divê ku em li xwe nekene xewn. Heke êma dîfaê li xwe neken û êma nikaribin ku hifadê ser xwe bikin, ez li wê bahweriyê de me piştevaniya ku ew dostê em dibêjin bi rastî ne di wî astî de ye ji ber ku li ber çavê me çêbûye ne carekê dido û sê û çar û deh car li ber çêbûye. Ke her wextê ku li miletê Kurd qewimiye, ew piştevaniya ku em dixwazin jê re nebûye. Rast e li wextekî de hin îtifaqiyat hebûne, di wextekî de hin qeraratî dewlî hebûne. Yanî wek ku nimûne em bînin heke mesela 2017 li Kurdistana me heta negihişte ew xeta ku li sala 91 û 92 biryar dayîn ku ji wê xetê derbas neben, bi rastî jî tedexilî nehate kirin û serê 150 şerdê Kurdistanê bûne qurbanî. Ez di wê baweriyê de me, heke nihankê me meselê Amerîka ya Ewropa ya her etrafê dewlî jî tedexilê nekin, heta ew menatiqê di Reqa û menatiqê Dêrezor û menatiqê ku evro ekseriya wan menatiqê di Ereban e hetankî ji bin kontrola Qesedê dernekevin, ez di wê baweriyê de me wê bi wî şiklê em bixwaziben wê piştevaniya me neyê kirin û hifadê ser mesalihê miletê me yê Kurd di Rojava neyê kirin. Û ez li wê baweriyê de me jî wan qurban û tedhiyatê xelkê me Rojavayê ku bi hezara beramberî DAIŞ şehîd dayîn û dîfaa li erdê Kurdistanê kirin û bi yanî bi navê dewleta hemî jî ke li wiçê DAIŞ sekinî li wiçê irhabê sekinî ez li wê baweriyê de me li ber çavê wan neyê heke evro mesalihê wan bi hikûmeta şerî re hebê ya mesalihê wan bi wan etrafê dîtirê re Ê ku têne girêdan li ser li bina vê hikûmetê de ye. Rast e ke fesaîlên muteterif bûn, fesaîlên irhabî bûn, bes evro li bina vê dewletê de û li bina vê hikûmetê de têne bikarînan. Belê. Birêz Heyder Şeşo, Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê li Şingalê. Gelek spas.